د مجارکه دن دوج بو ناسکرنا رولا جنان ده دستورانو یا سوریای ده و به دستخستنا مافیوان مجلس جن یا پیده لباجار قامشلو پانیلک دلدار پانیل ده بن دروشمه سوریای ده گوهردن و مافی جن ده برافانی و دستور ده جهد گراهات لدار خستن لصدان اندامن سازین سیویل کنگراستار دزگهن جنان یا پجو هزن اولکاریا هندرین لپارک آزادی یا لباجار قامشلو بشداری پانیلی بون. ده پانیلی ده پشتی دقیقه ریزگرتن سرناوی مجلسا پیده سما بگداش آخوی و رولا جن جه دسپیکا شورش آروش آوا و حتی نها نرخاند. ده پانیلی ده رولا یپجه جه دسپیکا شورشه و تکوشینا ده مشاندن هر وها رولا جن ده دستورانو یا سوریای ده حتی نقاش کرن. پانیل به نقاشان و داینا داخویانیه که بداوی بو. وەک مەجلسا ئا پەیەدێ مە ئەv کۆمخەبات دارخستیە ئەرمانجا مەژی ژوێ ji bo ku em hem di aliyê ragihandinê de hem jî di saziyên civakê sivîl ê jin û partiyên jin re em bi hev re diyalogekî dest pê bikin li ser esasê maf û zagonên ku em dixwazin ku îro de destûra Sûrî de cî xwe bigire ji ber ku em dizanin Sûrî di nav tehewlekî guhertinekî mezin de di nav van guhertina de em weke jin bi hev re gerek em nîrînê xwe keda xwe xebata xwe bikine yek ji bo ku em bikaribin mafê jina di destûra pêşerojê de a Sûrî de misoger bikin ji bo wê jî yanî em tenê bi pêya de bi tena xwe wê nikar bi gava bavêjî em bêjin sazê civaka sivîl bi tena serê xwe wê nikar bin gava bavêjin lêbelê yan jî em bêjin yepeje bi tena xwe çûndina wê diyalogayê bi hikûmeta Şamê re bi em bêjin wezareta a parastinê re wê danûstandina şê dike lêbelê jê zêdetir weke civak wek gel wek hemû rêxistin bi hev re pêwîst e ku em bi hev re hêza xwe bikine yek û bi taybet em her tim dibêjin mafê me bi gerek destûrê kîjan maf em çi dixwazin ji destûra Sûrî ji bo wê jî yanî du beşê esasî ne divê komxebata me de beşa yekemîn jî ew jî li ser YPJ û ezmûna YPJ di aliyê parastinê de û YPJ di ezmûna xwe ya di Bakur Rojavê Sûrî de dikarî bibe ezmûnekî ji bo hemî jinên Sûrî û parastin û hêza parastina jinên Sûrî ne tiştekî nepêkane ku me 13 sala de Rojavayê Kurdistanê di Bakur Rojavê Sûrî de bi hêza YPJ em gihana xwedî destkeftîkî gelkî mezin em dikarin berdewam bikin ji bo Sûriyekî demokratîk Sûriyekî ku wek hev bi her du cinsa bi hev re parastina gelê xwe bike bu yê biryarê bu yê baweriyê beşa yekê wê di ser asta parastinê de be û ezmûna YPJ be ya din jî mijarên qanûnî ne mijarên destûrî ne ji bo wê jî em weke meclisa jin a pêde me ew mehwer hazir kiriye li ser esasê çend xalê pêşniyarê me wek xalên ku gerek destûr